Bi navê Xwedayê şev û rojan. Guhdarên delal dixwazim hinek mêrxasê Kurda û ê ku serhildan kirine, ê ku resmê wan li ba min hene ji we re diyar bikim. Ev gel ba we hinka mêrxasê Kurdayî kevin ku hebin, resmê wan bona min bişînin ez ê têxime albûm. Lê erge hinek bi xeletî navê wan hatibin yazîkirin ya min xwe şaş kiribe jî win qusûra min nenêrin û lêbûrîna xwe ji we dixwazim. Ev ya Şêx Fexrî, bavê Becet, Şêxê Kubar ku jê re dibêjin bi nav û deng e serhildana wî Hezroyê. Ev camêr Xalid Begê Cibirî ye. Ev ya Simko Axayê Şikakî ye. Ev ya bavê Şêx Mehmûd Berzencî Şêx Seîdê Iraqî ye. Ev ya fersende ku kilam serê hene fersendê Hesenî. Ev ya Heco Axayê Hevêrkî ye. Mala Haco ji wan dibêjin. Ev ya Hecî Salih Efendî xelqê Hênê ye ku bi Şêx Seîd re îdam kirin. Ev ya Rizayê Xêlit e. Evana yek yek ji we re beyan bikim. Ev ya Fethullah Bey e. Ev ya Sofî Paşa ye. Ev ya Mehmed Emîn Bey e. Bînbaşî Huseyîn Bey e, Silêman Bey, Bînbaşî Riza. Evana jî şeş heme bi hev re kirine fotrafekî. Ev camê Şêx Mehmûdê Berzencî xelqê Silêmaniyê ku serhildana wî heye. Ev ya Şêx Ubeylayê Neherî digel Îngilîziya ye ku wî sirgûnî Hindistanê jî kirin û şer bi Îngilîza re kir li hemberî ji bo serxwebûna Kurda serê xwe da. Ev ya Hacî Musa Begê Xwêtî ye. Ev ya İbrahim Paşayê Milî ye. Ev jî ê rûniştandin İbrahim Paşayê Milî ye her dê dorê nizanim. Ev ya ker û kuling kulik lawê werdekê ne. Hüseyin Begê Takorî ê ortê ku çizgî joda li nav serî wî ye. Ev Osman Sebrî di herba yani di zindana qam Sûrî de hatiye kişandin. Ev ê ku ewsa çizgî çiye ber dilê wî hezar rehma Xuda lê bin Celadet Bedirxan Bege û Ekrem û ê dijî Muhammed û Cemîl Paşa. Evana jî ew in. Ev ya Emînê Ahmed lawê Perîxanê ye. Ev ya Tarxan Tarxanê Qeleniyê meşhûr e. Şêx Ömerê mala Bûbê ye. Seîdê Nado bavê Dilşayê ye. Ev ya bavê Lalo Sertîf e. Yado Axa û Sediyê Telhê. Şerîf Paşa. Ahmed Begê Ewênî. Ömer Axa Xalê Ker û Kuling. Evî camêrê ku çizgî ser serî wî ye kurê Sêrdîn Paşayê Hezroyê ye. Evê ortê bi simêl Fethullah Bege ê kêleka wî jî birayê wî ye Sofî. Ev ya Hesikê birayê Têliyê aviyê ku ana tiliya xwe min da berê Hesikê birayê Têliyê. Ev ya Seydxanê Ker e. Ev ya li Tewfîq e ê dijî Fesîhê Mihê Mîrze ye. Ev ya Filîtê Quto ye. Ev ya Keremê Qol Axasî ye ev ê şipêra aviya. Fesîhê Mihê Mîrze ye. Elîcanê Berazî, Elîcan. Xalid Begê Hesenî ye. Ev ye jî Ahmed Bey birayê Xalid e. Di zîndanê de kişandiye. Evdilmecîdê Sîpkî ye. Evan herdiya Beşîrê Xanz û Zahirê Mihê her du fersende re wexta çûne Îranê ba Simko li ser hudûd malekê de rûniştin nan xwarin li mala bela bûn xwe yê malê jar da van herdiya her du şehîd xistin. Fersende heyfa wêlanî xwe yê malê kuştin evan herdiya cenazên wan li wir veşartin her du jî badikî ne. Ev ya mala Haco nin, ev ê ortê Haco Axa ye. Êdoyê Ezîz e. Cemîlê Çeto ye. Kor Hüseyin Paşa ye. Dewrêşê Evdî ye. Ev xanima ha pîreka Seyd Riza ye. Ev xanima ha gula welatê Serhedê ye. Ev xanima ha Hedê jina Şêx Zahir e. Eva çîçekê keça Feyzo ye. Ev ya Hemîdoyê Melesoro ye. Ev ya Ebdilê Eyşo ye. Aviya Ebdilê Eyşo ye. Ev ya Hemîdoyê Xî ye. Helîmo yani Helîmoyê Xî ye. Mîr Ebdulbaqî ye. Ev ya kompîla malbata mala Heco Axan in ku li binxetê Sûrî kişandine. Ev ya eşîra Hesenan e di serhildanê de ku revîne. Eva jî tirba Derwêşê Evdî ye li Wêran şehrê. Selam û hurmetê xwe ji we re dişînim. Kesê ku dixwaze min rexne bike, ez ji Kurda hemiya hez dikim. Min berê fotrafê şêx û alimê Kurda avêtêkê ê namîdar. Ana jî min evê mêrxasê ku li hember dewletê şer kirine û rabûne, serhildan kirine ê wana havitinêkê. Li ba we kê rismê wiha delal û pîroz ê kevin hebin, hûn xêra xwe karin bi rêka telefonê ji min re bişînin. Numara xwe jî ji we re dibêjim, 0532 333 29 51. 532 333 29 51. 532 333 29 51. Bi xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de.